Sofîkî şêx hebûye, ji şêx bawer nekiriye. Şêx bi xwe ji yekê sextekar bûye. Em ser însanê baş tişt nabêjin tabî. Dixwaze şêx rezîl bike ma çawa? Rojekî diçe cem şêx divê şêxê me meyîşe xewnekî dî, divê law Xwedê ser xêrê meyser ke. Divê midê qiyamet rabû, heşr bû. Xelqê kiribûn rêzê, dor hat min, îmana min wezinandin, hêrin îmana min parî kêm e. Gotin tu gere bigerî hinekî îman ji yekî bistînî bînî, bikî ser îmana xwe, teraziya te giran be, em ê te derbasî cennetê kin. Wisa nebe, tu her cehennemê. Tu ez geriyam negeriyam kesî alikariya min nekir. Ez hatim baxçekî, tu li derê hewzekî rûniştiyê, dora te gul û sosin û kulîlkun û yanê meriv hewes û heyran dike li wê dîmenê binêre. Ewqas cikî xweş. Quran li ser çokê te ye tu Quran dixwînî. Şêx divê aha li wir bisekine. Divê dê xewa xwe li vir temam neke em herin camî li camî bêjin. Divê qurba tu emînî em camî bêjin divê erê em herin camî li camî bêjin. Nava sofiya de bêjin bira sofî ji xewa te îbretek hîrin. Ê divê baş e şêxê min. Bi hev re çin camiyê Şêx divê gelê sofiya Evdoyê me îşe xewnek dîtî bira xewa xwe ji we re bêjin. Evdo dest pê dikir tê heta ciyê mabûn. Divê şêxê min Quran ser çogê te bû. Te wisa bi dengekî xweş Quran dixwend, ez hatim destê te, min got ez rica dikim. Te dît tu şêxê me ye, tu ji me re şefaet ke, alîkariya min ke me parikî îman bide me, têxim ser îmana xwe. Belkî me bavên cennetê wisa ne bi halên perîşan. Divê te got Evdoyê min lawo a bi vê Qur'ana, a bi vê Qur'ana, a bi vê Qur'ana hanê ez bi îmanê guman nakim. A qasî misqalî zerre îman li cem min tune heta ez bimirim. Divê şêx divê law bênamus ev çi xewn e tu tiştê xwe dibêjî nava sofiya de divê qurban min xwest ez ji te re mal bêjim te got camiyê bêjî. Bimînî xêr û xweşiyê.